Di kesayeta hemî şehîdên meha Gulanê de em hemî hevalan dawetî deqekê rêzgirtin dikîn. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Bi rihê yekî Gulanê faşîzma faşîzmê hilweşîne, xweseriya gelan mîsûger bike. Li hemberî pergala dewlet kedxwar ya hezarsalî bi têgihiştin û bi rihê yekî Gulanê em dakevin qadan, xwedî li îradeya xwe derkevin. Em di kesayeta şehîdên meha Gulanê, Şehîd Mehmet Karasongul, Şehîd Mizgîn, şehîdên şeva çaran de hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi bîr tînin. Ked û îrada hebûna mirovahî mirov ya dibi di nava jiyanê de û asta mirov ya nirx diyar dike. Ked û hebûna civakê di bin nîrê kuletiya kuletiyê de pergala desthilatdar de bi salane hatiye desteserkirin. Di nava malê di nav ji nava malê bigire heya hemû sazî û dezgehên civakê ji aliyê komek mirov bûne xwediyê vê cîhanê ve têye dagirkirin û bi desteserkirina ked û berhemê keda mirovahiyê re cîhanekî koleyane didin avakirin. Keda xwe xwedî derketin û parastin vîna xwe parastin e. Ango xwebûyîn jiyankirin e. Di nava sîstemek keda mirov bi teknîkê tê qiyaskirin de jiyankirin hemû berhem û keda mirov bi pere nirx jê re tê pîvan heya ku tu bêjî ji ehlaq û mirov û ji kedê dûr e. Taybet di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de bi hebûna jinan û Bi hebûna jinan û li keda xwe xwedî derketin, darbeya herî mezin ya li zîhniyeta dagirker hatiye dayîne. Ji avabûna dewletdariyê heya niha herî zêde keda jinê hatiye dagirkirin, pûçkirin û bêqîmetkirin. Di di vê yekê gulanê ku em bi ku em ber bi hilbijartinek dîrokî ve diçin û hilweşandina dagirkeriyê û faşîzmê nêzîk bûyî de giringiya cejna yekî gulanê dîroktirîn bûye û carek din bi yekbûna gelan tifaqên rast çawan dikare ser bike Serkeftin were bidestxistin diyar dibe. Em bi kelecana serkeftina hilbijartinê bi rihê kedkariyê yekî Gulanê dakevin qadan, faşîzmê hilweşînin, keda mirov û îrada mirov biparêzin, xweseriya gelan ava bikin. Ji ber ku civak hemû kedkarê hevkirina wan ji li ser keda pîroz dikare pêkan be. Meha Gulanê ji bo me gelê Kurd xwedî taybetmendiyekî bûyîna meha şehîdan di heman demê de û li ser bîranîna şehîdên nemir heqîqerer ku di vê mehê de şehîdbûna şehîdbûna partî Bîranîna şehîd, şehîdên Emir Heqî Qerar ku di vê mehê de şehîd bûye, Partiya Karkerên Kurdistan hatiye avakirin. Di vî alî de giringiya yekî Gulanê, meha Gula, giringiya yekî Gulanê û meha Gulanê ji bo me cuda ye. Meha serkeftinê ye, meha xwedî der, xwedî li yekîtiya gelan derketinê ye, meha bîranîna şehîd, şehîdan dayîna jiyankirin e, soza rêhevaltî bi cih anînê ye. Bi vê boneyê em cejna kedkarên cîhanê li xwedî û kedkarê şoreşa wîjdan û heqîqetê Rêber Apo, hemû kedkarên rizgariya gelan, kedkarê parastina nirx û ehlaqên mirovahiyê, kedkarên şoreşa azadiya Kurdistanê gerîlayan û jinên şoreşger pîroz dikin. Bijî Rêber Apo, bijî Yekî Gulanê, bi tekoşîna hevparan, bijî tekoşîna hevpar ya gelan, bimre faşîzm, gelê wargeha Şehîd Rûstem Cûdî. Cejna karkera li Rêber pîroz be. Cejna karkera li Rêber pîroz be. Bijî Serok Apo. Bijî Serok.